پەیمان پشتەوانیا 5.8 میلیارد دولاران ji bo kirîna çekan zêdebarî parê kaş bû operasyûn û lêgerînan hat biryardan. Berpirs persina peymanê didin û wê weke rênîşandera Yekêtiya Ewropa dibînin. Tiştekê wiha heta berî salekê di baweriya gelekan ji me û ji bo tevaya cîhanê de nebû ku pêk bihêt. Alîgirên peymanê dibêjin ew kêmasiyên sala 2011 li dema Lîbya pêk hatîn, dema ku hevpeymana Ewropî daxwaza hêzên esmanî û cebilxaneya ji Amerîka kirîn, dê nemînin. Piştî 3 salan ji dagîrkeriya Krêma ji aliyê Rusyada, serokên gelek welatên Ewropî neçarî hevkariyek nêzik ya berrevaniyê kirin. Niha delîveyek heye wesa tê dîtin ku behra pitir Almanya û Fransa dê pêşengiyê bikin. Delîva ku helkeftî ji hêzên siyasî zêdetir, sedemên dî hene li pêşiya hemiyan hilbijartina Donald Trump weke serokê Amerîka. Wî dema kampênê da NATO weke bê bandûr binav kirbû. Her çende wî berheviya ji bo piştevaniya hevpeymanan diyar kir jî, lê dîsan gumana Bruxelles derbarê vê yekê hêjî heye. Niha hestek bihêziya Ewropiyan heye ku bo hewarhatinê êdî hewcedarî Amerîkê nebin. û ev jî we dike ku dê ciddî bin ji bo hêza xwe ya berrevaniyê pêş bêxin. Ya duan me Brexit heye. Brîtanya herdem li ser astê Yekêtiya Ewropa rexne li sîstema berrevaniya wê digirtin. Brîtanyaya ku dê sala 2019 ji Yekêtiya Ewropa derkeve jî, lê dîsan piştevaniya xwe ji bo peymanan û diyar kir. Em dibînin ku gelek sûz ji bo fikran hene, em ê piştevaniya wan bikîn. Armanca PESC û bihêzkirina hevkariya ewlekariyê ya nav Ewropada ji bo giheştina astê xweparastineka gelemperî ya ku di madê 5 ya peymana NATO da heye. Endamên NATO her wesa dibînin ku çi ziyan di dihêziyê da nîne, ew dibînin ku zêdehî ne ziyan e. Her wesa ew dibînin ku welatên Ewropî pêwîstî bi xerckirina zêdetir heye ya diwarê xweparastinê da. û zêdetir û nêzîktir bi hev re kar bikin. Şirûvekar dibêjin Brîtanya ditirsa di navbera NATOyê û Yekêtiya Ewropa da bihête givaştin. Dibe ku biriya peymana PESC û bikevet nava projeyên Yekêtiya Ewropî da. Lê bi tenê, dû wextî da dema ku xweşhalî û pisporiyeka baş hebîtin.